Çalakiyê me û pêşindanê me de li pişta min e. Em wa destê xwe bidine hevdu û em lêvegera xwe ya pêşî yekemîn lêvegera. Bi navê Encûmena Xwecihî a Pakrewan Nisredîn. Îro roja duwemîn e em di grava birçîbûnê de ne. Ji bo wan hevalê xwe yê karker û xebatkarên ge jiyana xwe tev di bo xizmeta doza gelê Kurd de derbas kirine, îro em bi rastî cem me astengîke herî zor e ge cihê wa zîndan bê. Evaya cem miletê Kurd, cem netewa Kurd, cem kesên ge bîr û bahwerî karin vê xizmet û xebata netewî bişopînin, çawa kesên kar û xebatê dikevin dikine zîndana de û ji destê birayê xwe yê Kurd. Em piştgiriya va hevala dikin û em dibêjin em bi we re ne dijî kiryarên ev kesê ku va hevalê me binçav dikin, ne ku ev hevalê me ne raşt ne çeka û dijî kesî nesekinîne. Hevalê me xwediyê rêbazekî ne, xwediyê projek netewî ne, Berxwedanê di ber miletê xwe de dikin û em ê bimênin piştgîr ji wa re û ji va hevala re dijî va kiryarê herê û wê kes nikaribê ne rojekî ji roja me ji rêbaza me vegerînê ji ber ku rêbazeke rast e.